Li Bakurê Kurdistanê her dem pevçûn di navbera Artêşa Tirk û Gerîlayên Partiya Karkerên Kurdistanê PKK rû dide. Li vê barê û li gorî jêderên medyayî ji Tirkiyê, îro û di berdewamiya operasyona Artêşa Tirk li navçeya Liceya Amedê şer di navbera hêzên Tirkî û PKK de derket holê. Û di encamê de leşkerek Tirk hat kuştin û çar gerîlayên PKK jî jiyana xwe ji dest dan. Di heman demê de wan jêderan eşkere kirin goberiya niha û di heyama heman operasyonê de dora çar gerîlayên din jî jiyana xwe ji dest dabûn û Artêşa Tirk hejmarek ji çekên wan jî desteserkiribûn. Tê zanîn go Artêşa Tirkî ji roja yekşema borî ve û bi beşdariya 7000 leşkeran operasyona xwe ya leşkerî li navçeya Liceya Amedê ragihandiye û ta roja îro ew operasyon berdewam dike. Hêjayî gotinê ye ji dema têkçûna derbeya leşkerî li Tirkiyê Artêşa wî welatî qedexeya derketinê û operasyonên xwe li bajarên Bakurê Kurdistanê bêhtir kirine.